Bi xeberêd pûç wan nexapîne. Çimkî bona van tişta hêrsa Xwedê li wan merivêd negudar radibe. Awa hûn tevî yêd usa nebin. Hûn jî wextekê tarî bûn, lê niha hûn ku para Xwedan in, ronayî ne. Awa mîna zarêd ronayê bijîn, çimkî berê ronayiyê ji her qenciyê, heqiyê û rastiyê dibe û bizanibin ku çi li Xwedan xweş tê. Tevî wan kirêd bêbere tariyê nebin, lê wan ser avê xin, çimkî bona wan tiştêd ku ewana bi dizî ve dikin, şerm e jî ku bê xeberdanê. Lê gava her tiştê ber ronayiyê aşkere dibe, çimkî her tiştê ku aşkere dibe, dibe ronayî. Bona vê yekê hatiye gotinê, Xewixî û hişyar be, ji nav miriya rabe û Mesîh wê te ronayî ke.